Xelkê devera Şingala birîndar, kes û karên cangoriyan, welatiyên devera Badînan û Herêma Kurdistanê. Di rojeka wekû evro de û li pêşî şeş salan li sêyî Tebaxa 2014 çek çekîlên taristanan ji derz û tîkên reşe dîroka xwe ya xwînawî derketin û Şingal li jêra şaperên xwe yên biqirêj û gemar nixaft. Zêdebarî şehîdkirina bi sedan keç û jin û zarok û pîr û gencên bêguneh û wêrankirina Şingal û sercem gund û komalgeh û nahyên ser bi wê ve, çekdarên rêkxistiya Daîş zêdetir ji 6500 welatiyên Êzidî revandin û keç û jinên Êzidiyan li bazarên nexasê li Mûsil û Telefir û Reqe wekû cariyek kirîn û firoştin pê dikir û di helmetên çir û li jêrgefên kuştinê mêşkê zarokên wan şûştin û kirine sotemenî bo şer û kiryarên xwe yên teroristî. Piştî derbasbûna şeş salan bi ser wê karesatê, sereray qurtalbûna 3530 revandiyên Êzidî, belê hêşta 2887 kes mayne li jêr destê wê rêxistiyê û çarenivîsê wan yê diyar nîne. Hêşta Şingal ya wêran e û piraniya xelkê wê di kempên awaran de dijîn. Hêşta bi dehan gorên bi komelên xelkê Şingal aşkira nebûyne. Zêdebarî wê hemiyê bi hezaran ji xelkê Êzidî welatê xwe bi cih hêla û qesta jiyana awarebûnê kir li welatên biyaniyan. Wekû serkirdayetiya Êketî Niştîmanî Kurdistan li devera Badînan û Malbendê Çwarê Dihok di vê bîreweriyê de daxwaz dikin. Hewl û bizav bihêne kirin bo aşkirakirina çarenivîsê wan welatiyên hetanûke mayne di destê rêkxistiya Daîş de û qurtalkirina wan eger di jiyanê de mabin. Her du hikûmetên Hewlêr û Bexda li ser astên nêvdewletî kar bikin bo bi cînûsayt nasandina karesata Şingal û sizadana encamderên wan tawana. Dadgehkirin û sizadana wan kes û layenên xemsar û bûyne eger Şingal bikevîte di destê teroristan de. Avedankirina Şingal û sercem gund û komalgeh û nahyên wê qezayê û dabînkirina hemû xizmetguzarî û pêdiviyên jiyana asayî bo xelkî. Vegerandina xelkê aware bû ser mal û halên wan û qerebûkirina wan ji her du rûyên madî û menewî ve. Dabînkirina çareseriyên derûniyên pêdivî û bilez bo wan keç û jin û gencên ji destê rêkxistiya Daîş qurtal bûyn ku tûşî fişar û nexweşiyên derûnî bûyne. Zemînesazî bihête kirin bo dubare berpakirina giyanê lêborîn û pêkvejiyanê di navbera sercem pêkhatên civakiyên Şingalê de. Şingal bibîte îdareka serbixwe û tenê ji layê xelkê wê ve bihête birêvebirin û kêşeya wê li goreyî madda 140 ji destûrê Iraqê digel hemû deverên veqetiyayî bihête êklakirin. Hizb û layenên siyasî Şingal nekene gorepana hevrikî û milmilanên xwe û xelkê wê nekene amrazê cêbecêkirina ecindayên xwe yên siyasî. Li dumahiyê û di vê bîreweriya tehl û karesatbar de pêdagîriyê li ser Kurdistanîbûna Şingal dikeyn û sûzê dideyn ka çawa pêşmergehê Êketî Niştîmanî Kurdistan li çiyayê Şingal û çendîn deverên dî berxwedan kir û giyanê xwe kire qurban pêxemet qurtalkirina bi dehan hezar welatiyên sivîl, dîsan dê berevaniyê ji mafên rewayên Şingal û xelkê wê keyn û Êketî Niştîmanî dê bîte pirek bo avedankirina Şingal û vegeriyana xelkê wê. Malbendê Çwarê Dihok yê Êketî Niştîmanî Kurdistan.